Silav êvar baş hevano rojên zehmet bi dawî nebûne rojê hê zehmettir li pêşiya me ne ka em binêrin îşev ez ê çi ji ware bibêjim. Niha gelek mijar hene di dorê de ne pir daxuyanî hene ji kecekê Dewlet Bahçelî ji Amerîkayê daxuyanî hene. Mazlûm Abdî û Ehmed Elşara bi telefonê axivîne li gorî Ronahî TV dibe ku di saetên pêşme de agirbesekî jî were îlan kirin lê ev agirbes çi qas demdirêj e çi qas dikare çareseriyê bîne. Ew jî mesele ye êl û eşîrên Ereb li hember Kurdan rabûne. Dîmenên pir bi êş hene ew pêkerên lehengên Kurdan hene şervanên Kurdan çêbûne li hin bajaran ew hatin xirabkirin bi destê wan ciwanên Ereb ku heta niha bi Kurdan re nan av dixwarin li ser eynî sifrê qaşo bi hev rabûn. Jaliyê wan ve hate xirabkirin di nava zewqekî pir mezin da ew lehengên Kurd anîn xwarê. Dîmenên bi êş hene însan êsîr digirin. Aniha jî xeterî li ser kampa Holê heye. Xeterî li ser girtîgehên ku Daişî lêne hene. Lê bi qasî ku em dibihîzin Amerîka amade ye wan zîndanan teslîmê Rêveberiya Şamê bike. Ew zîndanên ku dê hezar Daişî têda ne. Ew ê tevb werin berdan. Ew ê li hember milletê Kurd werin sorkirin. Yani serê Kurdan di belayê de ye heta kengê heta derekî. Heta ku milletê Kurd biryar bide serxwebûna xwe îlan bike serê Kurdan wê tim di belayê da be. Roja ku milletê Kurd bi yek dengî behsa mafê xwe yên netewî û serxwebûna xwe kir, wê demê millet radibe ser piya, yani ev garantî ye. Hestên netewî ê Kurdan eger tev rabe, eger rabe ser piya, ew dibe merû bikare bi xîtabê wan hestên netewî ê Kurdan bike. Yani ew aniha projeya ku li Rêveberiya Xweser 14 sal e li ser piya dimîne, jiyana bihevra ya milletê Kurd û Ereb zerarekî pir ciddî dîtiye. Ew êl û eşîrên Ereb hema hemî ya hatine kirîn yan jî em gunê wan negirin bi riza dilê xwe derbasî aliyê Şamê bûne. Zarokê wan aniha cepheya xwe ya şer guherandin derbasî aliyê wan bûne. Pîlan proje heye ew zarokên Ereb yên di nava Qesedê de yek bi yek bibin perçeyekî artêşa HTŞ tevlî çetiyan bibin. Wisa ye dibe merov êşa xwe bizanibe, rastiya xwe bizanibe li gorî wî tev bigere. Ez aniha hevano bi vî şiklî heman nûçiya destpêkê min çi ji were amade kiriye îroj kerema xwe ra hinekî bila sebra we hebe. Ez ê cih bidim daxuyaniya Dewlet Bahçelî çima mühîm e, çima mühîm e ya Dewlet Bahçelî ji ber ku rêveberê pêvajoyî ye, soz da bû Kurdan, soz da bû Abdullah Öcalan, soz da bû PKK, li ser banga Dewlet Bahçelî PKK rabû xwe fesih kir, çek danî, soz da ku ew ê ji vir û pê ve tu carî venegere şer. Ev Dewlet Bahçelî aniha daxuyaniyekê daye di derbarê Sûriyê mirovan şok dike. Yani ez bixwe şok nebûm, Dewlet Bahçelî nas dikim. Rastî zanim. Lê ez ê bixwînim. Em ê cih bidin daxuyaniya Dewlet Bahçelî çawa pêvajo xistiye bin erdê. Çawa tu eleqa wî bi Kurdan tune ye. Çawa ew qas destekekî pir vekirî da wan çeteyên li Sûriyê ji bo têkbirina Rojavayê Kurdistanê hebûna milletê Kurd destkeftiyên milletê Kurd. Bi tu şiklekî naxwazin milletê Kurd bibe xwedî îqtidar, bibe serwer li ser coğrafya xwe, li ser hebûna xwe. Bi tu şiklekî naxwazin milletê Kurd di biryaran da cî xwe bigire. Bila wisa be ka em binêrin milletê Kurd dersekî çawa bide wan. Milletê Kurd milletek siyasî ye. Tevgerên Kurd jî heta derekî sebir dikin. Ez hêvî dikim. Ez li bendê me. Ez hê jî li bendê me. İnsanên rêveberên vê tevgerê em nas dikin. Hestê wan ê netewî hene. Ez zanim, dibînim, di debên pêş me de ew ê rabin bang li milletê Kurd bikin bibêjin di çarçova yeketiya netewî de. Li gorî hestê xwe yên netewî rabin ser piya. Ji bo serxwebûna xwe, ji bo siberoja xwe rabin ser piya. Wê demê milletê Kurd sedî sed wê bersiv bide wan. Ew ê rabin ser piya. Ama bi vî şiklî ji me re peyam jî tên ji Rojavayê Kurdistanê
hevanna anha em tev halê hevdane em tev hestiyarin em mesela binerin êl û eşîrên Ereban rabûne li hember Kurdan serî rakirine derbasî alî El Şara biye El Şara jî ji êl û eşîrên Ereban dixwaze şer bidin seknandin li hember Kurdan bifikirin em ketine çi halî ew cîranên me ew hevalên me ew gêncên me ê di nava Qesedê de ew qas sor bûne ew qas bi dijwarî êrişê ser Kurdan dikin Ehmed El Şara ji wan dixwaze şerê xwe li hember Kurda bide seknandin yani em ketine vî halî di saetên pêş me de anha di saetên pêş me de em tev li bendê ne ku agirbestekî demkî were îlan kirin ev agirbestekî ne dem dirêje ji were bêjim ji ber ku ew dîsa xwe amade dikin ji bo êriş bikin ji bo tevahî Rojavayê Kurdistanê helweşînin çavkaniyekê taybet ji ronahî TV re ragihand ku di saetên pêş me de agirbest dikare were ragihandin li gor wê çavkaniyê piştî danûstandinên di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de wê di saetên pêş me de agirbestekî were ragihandin her wekî tê zanin her du alî gihîştine lehevkirinekê hevbeş lê naveroka wê nehate diyarkirin naveroka wê ji aliyê Ehmed El Şara re hat diyarkirin 12 xal hene hevanno ez ji were wan 12 xalan yek bi yek ez ê bixwînim ve sibê reveberiya Xweser hûn zanin seferberî îlan kir sibê wê meş û mîtîngê mezû were li darxistin ya min îlanekî dîtiye binêrin îlanekî ji min re hatiye bahsa İstanbulê dikin yani hên nizanin îlanekî binivîsînin bibêjin em millet bang li milletê xwe dikin werin meşê ez ji were bêjim çawa hatiye nivîsandin belkî bu jî ser medya civakî dîtibe acil çağrı bi Tirkî nivîsandiye rojava tehdit altında saat 15 de sibê sibê çi ye mesela çima dibê sibê çima roja wî nabêje mesela îro çendê me heye 18 me heye ranabe nabêje 19 çile 2026 saat 15 werin meşê dibê sibê werin mesela ev afîş do hatiye weşandin behsa îro dike gelo behsa sibê dike sibê kengê ye sibê kengê ye ev afîş sibê bikeve destê xelkî ji wan vetirê sibê ye ew jî sibê ye yani acayip mantıkekî heye yani ne zanin insana bi rêve bibin yani mantıkekî pir ya jî bi zanebûn dikin ji bo însan neyne cemhev yani merûv ew qas cahîl nabe merûv afîşekî ew qasa mezin nanivîsîne û tê de roja meşê merûv nanivîsîne merûv dibêje sibê kî zane kengê ye sibê ev êl û eşîrên Ereb li gelek heremên cuda ên Rojavayê Kurdistanê li hember hevalan rabûne dengê şervanan tê ji me re dengê revebirên heremê tê ji me re dibêjin em şaşmane ew qas însan ew qas eşîrên Ereb çawa ji nişkeva li hember me rabûn eniya xwe guherandin derbasî wan bûn aniha ê ku herî zêde êrişê hevalê me dikin ew êl û eşîrên Ereb Mesûd Barzanî daxuyaniyekê daye ez bu ara par ve bikim hevanno Mesûd Barzanî ser bûyerên dawî li Sûriyê peyamekî belavkir ragihand ku ew doh bi nûnerê taybet yê serokê Amerîkayê Donald Trump fermandarê giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Qesedê û serokê NKSê re civiyaye Barzanî di peyama xwe de xwest ku şerê di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de raweste biryara Serokkomarê Sûriye Ehmed El Şara ya li ser mafê Kurdan jî wekî gavekê erênî binav kir lê dibêje di derbarê pêşketin û guhertinên dawî yên li Sûriyê de di çarçoveya hewldanên ji bo çareserkirina pirsgirêkan de me doh civînekî hevbeş ya girîng li darxist têda kî hebû serokê taybetê Trump hebû Tom Barak behsa wî dike Mazlûm Ebdî hebû serokê NKSê hebû İlham Ehmed hebû Serok Barzanî di wekî din çê dibêje em hêvîdarin di demekî herî zû de ev şer alûzî ev tiştek ku em aniha feleketek ku em niha di nav dane bi dawî bibe hemû alî ve gerin ser peymanên ku berê ji bo çareserkirina pirsgirêkan û gihîştina bi aramiyê di navbera aliyên Sûriyê de hatine kirin Barzanî di peyama xwe de behsa wê nivîsa sexte ya Ehmed El Şara dike ew jî dibêje ku tenê wisa têrê nake dibê di destûra bingehîn de were bicihîkirin mafê Kurdan lê evaya weke demborî pê nasê kir dibêje em derxistina
Mersum dibêje navê wî nivîsê Mersum e derxistina Mersuma serokê Sûriye ya li ser mafê Kurdan em wekê gavekê erênî dibînin arasteyeke rast dibînin lê em hêvîdarin bibe zemînekî ji bo razîbûna aliyên eleqedar were dewlemendkirin baweyekê yasayî destûrî garantiya mafê gelê Kurd li ser were avakirin. Rêveberiya Xweser jî doh Salih Müslim jî doh beyan kiribûn ku yani ev têrê nake divê di destûra bingehîn de mafê Kurdan were garantî kirin. Macron li ser hesabê xwe X'ê tiştekî parve kiriye. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron, Serokkomarê Sûriye Ahmed El-Şara bi rêya telefonê axivîn. Macron piştî tekîliya xwe ya bi telefonê daxuyaniyekî belav kir, balkişan ser girîngî agirbestê rewşa hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê. Macron di daxuyaniya xwe ya li ser X'ê de Twîtera wî heye hûn dikarin bibînin jî. Min jî parve kiriye, Kurdiya wî jî heye hûn dikarin bibînin. Dibêje min vê sibê bi Serokkomarê Sûriye Ahmed El-Şara re hevdîtinekî pêkanî bi rêya telefonê. Min xemgîniya xwe min fikara xwe tirsa xwe ya li ser zêdebûna aloziyan ya li Sûriyê li ser berdewamiya êrişa ku jaliya rayedarên Sûriyê ve tê rêvebirin min jê re ragihand. Min fikara xwe jê re beyan kir. Agirbesteke mayînde lazim e divê li ser bingeha danûstandinên meha adara borî li ser tevlîkirina hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ya nava dewleta Sûriyê divê rêkeftinekê çareseriyekî were dîtin. Yeketî û aramiya Sûriye bi vê ve girêdaye dibêje Emmanuel Macron. Wekî din hevano niha daxuyaniya Hevserokatiya Konseya Rêvebera Kecekê heye. Ez wî hema ji we re bixwînim. Kecekê dibêje piştî êrişên li ser taxên Kurdan yên li Herebê êriş li ser Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hatin destpêkirin. Ev êriş bi piştgiriya dewleta Tirkiye ji aliyê çeteyên HTŞ ve û ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve têne kirin. Ev êriş di şexsê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê de komployeke ku li hember Kurdan û li hember gelên herêmê hatiye kirin. Hêzên navnetewî jî ku ji aliyê leşkerî û siyasî ve li herêmê ne bi polîtîka bi helwestên xwe bûne şîrîgê vê komployê. Yani ev êrişa ku ana hatiye kirin weke komplo pênasê dike keceke komploya li hember milletên herêmê. Di plankirin û meşandina vî şerî de dewleta Tirk bi rengekî çalak cih girt. Lîderê HTŞ Colanî ji destpêkê ve bi firaseteke tekperest û paşverû timî gef li Kurdan xwar bersiv neda hewldanên lihevkirinê yên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye. Ev êriş ji bo belavkirina Rêveberiya Xweser e ku ji aliyê Kurd, Ereb, Sûriyan û gelên din ve bi firaseta netewêya demokratîk hatiye avakirin. Niha tê xwestin li Sûriyê sîstemeke faşîst were avakirin ku xwedespêre baweriya yekperestiyê û yeknetewîyê. Bi vî rengî tê xwestin pêşî li firaseta neteweya demokratîk were girtin ku wê aramî û aştî bîne rojhilata navîn. Kurdan bi firaseta neteweya demokratîk li gel Ereb, Sûriyan û gelên din modeleke mînak ya ji bo rojhilata navîn avakirin. Lê Rêveberiya HTŞ bi êrişa li ser Elewiyan, Durziyan û Kurdan hewl dide vê qada demokrasiyê ya li rojhilata navîn ji holê rake. Hêzên navnetewî jî bi piştgiriya ku didin HTŞ raxistin pêş çavan ka rojhilata navîn a çawa dixwazin. Bi vî rengî mijara mafê jinê demokrasiyê tenê maskeya li ber wê wan e. Ev êriş ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Li ser tevahiya Kurdan komployeke. Naxwazin Kurd li tu ciyê bibe xwedî îrade û hêz. Bi taybetî hêzên qirker û dijminê Kurdan li her derê êriş destketî, êrişî destkeftî û rêxistiniya Kurdan dikin, dixwazin hebûna Kurdan ji holê rakin. Giryarên li Sûriyê yên li dijî Kurdan têne kirin dewama vê polîtîka û ferasetê ye. Lewma divê Kurd hemû van êrişan li dijî xwe bibînin, helwest û yeketiya netewî di vê demê de nîşan bidin. Li Rojava, Bakur, Başûr û derveyê welêt gelê me li hember van êrişan rabiye serpiyan. Ev rabûna li serpiyan divê were mezinkirin. Divê Kurd vî şerî weke şerê hebûn û rûmetê bibîne. Bi hemû derfet û îmkanê xwe ve tevlî nava vê tekoşînê bibin. Lewma divê gelê me ê li hemû parçeyên Kurdistanê bersivê bide banga seferberiyê ya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Êrişên HTŞ bi esasî komployeke li dijî siberoja Sûriyê. HTŞ hêza meşandina vê komployê ye.
هتشه پولیتیکایی که پرچبونا سوریه دمشینه نه یکتیا سوریه رهبریه خسر یکتیا کرد عربا فرانس له هتشه دخوازه دجمنی بخنه و کرد و عربان ev yek jî îspata wê yekî ye ku heteşe dibin bandora hin hêzên derve de jî şer dimeşîne. Tê dîtin ku heteşe bi van polîtîkayan nikare yeketiya demokratîk ya Sûriyê pêk bîne. Ji ber vê jî ev desthilatdarî wê nebe xwedî sibe rojekê. Millet û dostên Kurdan her roj her keliyê divê li ser piyan bin. Li Tirkiye di demekî de ku bi înisyatîfa Rêbera û Pêvajoyê Aştî û Civaka Demokratîk tê meşandin ev êriş di heman demê de sabotekirina xirabkirina vê pêvajoyê ye. Hêzên ku wekheviya gelan xuşk û biratiya Kurd û Tirkan naxwazin. Heteşê xistin nava van êrişan. Di vê demê de ku Kurdên li Tirkiye wekî xuşk û biratê ne binavkirin, helwesteke dijminane li hember Kurdên li Sûriyê tê nîşandan. Daxuyaniyên hin rayadarên hikûmeta dewleta Tirkiye, awayê ku medyaya Tirkiye şer radgihîne vê yekî bawekê zelal nîşan dide. Di vê ruhê berxudanê ê ku li Şengalê, Kobanê li dijî Daişê hatiye raberkirin, îro jî were vejandin. Di vê ev êrişa nû ya Daişê bi tekoşîna hevpariya gel û dostê wan were têkbirin. Weke tevgera azadiya Kurd, em diyar dikin, em li keleka kesên ku ji bo azadî û demokrasiyê tê dikoşin, em li keleka wanin, em gelê xwe ê berxwedêr silav dikin dibêje. Di vê naberê de hevanno keceke bang li Ereban jî dike, Erebên li Sûriyê, Erebê ku hetan ha bi me re bûn an ha li dijî me ne. Ji wan re jî dibêje xuşk û biratiya xwe pêş bixin, neyne ser xeta fitne û fesadiyê bi birayê xwe yê Kurd re bin, em bikaribin netewa demokratîk pêş bixin. Hikûmeta Sûriyê ji bo bicîhanîna peymana dehê adarê ya dinavera Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şara û fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî de nexşareyeke nû ya ji 12 maddeyan pêk tê pêşkêş kiriye. Bi qasî ku tê îdia kirin, ev Esad Şeybanî çêkiriye. Ev madde amade kiriye. Em tev dizanin ku Esad Şeybanî wekî wezîrê karî derve ê Sûriyê mirovê dewleta Tirkiyeyê bi hekan fîdan re kar dike, li Tirkiye xwendiye, ê ku li min godar dikin, ê ku telefona min li cem wan heye, ez ana ji ber ku konsantrê nûçeyan bûme, nûçeyên deqeyan dawî hebin ji kerema xwe re. Eger agirbes hatibe îlankirin ji min re bibêjin. Agirbes eger îlan bû ji min re bibêjin, ez jî vê derê bi xêrawe ji hevala re bibêjim. Baş e? Tamam. Em ana cî bidin daxuyaniya Şamê. Ev daxuyanî ji 12 maddeyan pêk plan şertên krîtîk ê wekî radestkirina çavkaniyên enerjî. Yani çiqas petrol li Rojavayê Kurdistanê hene çavkaniyên petrolê teslîmê Rêveberiya Şamê divê were kirin. Vekişîna ji Reqayê Derezorê, tayînkirina Mazlûm Abdî weke walî yani parêzgar û beşdariya takekesî ya nava artêşê. Yani her ferdekî Qesedê divê tek tek ne weke komî tevlî artêşa Sûriyê bibin. Avana hemî daxwazên dewleta Tirkî ne. Baş e? Li gorî nûçeya kanala El Mayallayê ya navenda wê li Londonê ye, hikûmeta demkî ya Sûriye ji bo bicîhanîna peymana dehê adarê planeke berfireh pêşkêşî Qesedê kiriye. Yani ev nûçe ji aliyê El Mayallayê ve hatiye îdia kirin. Sernavên herî girîng yên plana 12 maddeyî ya ku salnameyekî hatiye girêdan bi salnameyekî ve hatiye girêdan yani texfîma wî heye, tarîxa wî heye, kîjan tişt di kîjan tarîxê de werin çêkirin. Yek hevanno. Beşdariya nava artêşê wê çawa be? Qesedê wekî ku daxwaz dike ne wekî yekîne yan jî ne weke komî weke lîwa wê wekî takekes tevlî artêşa Sûriyê bibe. Du, deryên sînorî wê çawa bin? Hemû deryên gümrük û sînorî yên li ser sînorê Iraqê, hemû deryên gümrükê û sînorî yên li ser dewleta Tirkiye radestî Rêveberiya Şamê wê werin kirin. Vaya pêşniyaza wan e. Nayê wê menê ku Mazlûm Abdî qebûl kiriye, Rêveberiya xwe ser qebûl kiriye. Ewlehiya sînoran wê çawa be? Ya tiştek ku ez fehm nakim vê derê de hevanno. Yani
Qesede hêzeke eskerî ye. Çima tevlîvan peymanan dibe. Rêveberiya Xweser tune ye. Meclisa Rêveberiya Xweser tune ye. Otorîteya Rêveberiya Xweser tune ye. Çima bi vî şeklî tev digerin? Yani di usulê de şaştiyekê heye. Êdî ev ya daxwaza Amerîkayê veya çi ye nizanim. Niha deriyê sînorî, hemû deriyên gümrükê yên sînorê li ser Iraqê û Tirkiye radestê Rêveberiya Şamê tên kirin. Ewlehiya sînoran wê çawabe, xeta sînorê Tirkiye û Iraqê bi temamî radestê artêşa Ereban ya Sûriyê tê kirin. Vekişîna ji herêmên Ereb. Qesede ji bajarên mezin yani ji parêzgehên Dêrez û Reqayê ku nüfusa wan bi piranî Ereb e wê bi temamî vekişe. Çavkaniyên enerjiyê wê çawa bin? Petrol û gaz û ewkanên petrolê, hemû zeviyên petrol û gazê tesîsê wan wê radestê Rêveberiya Şamê vêne kirin. Av û bendav wê çawa bin? Mesela bendava Tîşrînê ku Kurdan şer kir xwên rijand li wê derê wê çawa be, kontrola bendav û tesîsên avê radestê hikûmeta navendî wê werin kirin. Vaya peyman nine ha. Vaya şertê Şamê ye li ser Rêveberiya Xweser. Ez bînim bîra we. A Rêveberiya Hesekê li parêzgeha Hesekê di navbera Şam û Rêveberiya Xwecihî de îdareyekî hevpar wê were ava kirin. Yani Rêveberiya Hesekê hevano ne tenê Hesekê bixwe ye. Ji Qamişlo bigire heta Dêrikê. Yani temamê Rojavayê Kurdistanê yani. Rêveberiya Hesekê tê mana temamê Rojavayê Kurdistanê. Li parêzgeha Hesekê, çünkü ew nabêjin Rojava, ew dibêjin Hesekê. Ji bo wan ew e. Di navbera Şam û Rêveberiya Xwecihî de îdareyekî hevpar wê were ava kirin. Yani bixwe hevbeş ew ê Hesekê bi rêve bibin. Ew ciyê maye ê Rojavayê Kurdistanê. Pêşniyaza parêzgeriyê yani fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî wekî waliyê Hesekê wê were tayin kirin. Rojavayê Kurdistanê yani Hesekê, Qamişlo dibêjin Mazlûm Ebdî bila be waliyê wê derê ama girêdayê hikûmetê be. Nûnertiya di nava hikûmetê de postên bilind yên hikûmetê du alîkariya wezeretan, tu wezeretekî nadin Kurdan. Alîkariya wezîrê parastinê û karê navxweyî wê bidin nûnerê Kurdan. Beşdariya siyasî wê çawa be, destûr wê were dayîn ku nûnerên Kurd tevlî parlamentoya Sûriyê bibin. Naskirina mafan wê çawa bibe, naskirina fermiya mafê Kurdan jî li gorî biryarnameya ku Serokkomar Ehmed El Şara rojên borî derxistibû wê were tayin kirin. Yani perwerdeyiya bi Kurdî li dibistanan tune ye, tenê weke vebijêrk yani seçmelî ders. Tu çi mekteba Erebî, tu her tiştê xwe bi Erebî fêr dibî, tu dîroka Ereban fêr dibî, tu serkeftina El Şara fêr dibî weke tarîx, weke dîrok di mektebê de, tu lehengê wan weke leheng dibînî, tu posterê wan darda dikî li mektebê yani hemîd keve bin kontrola wan, tenê di mesela ziman da em jê re ew tiştê ku min ji we re got navî müfredat e. Müfredat her tişt li gorî dîroka Ereban tu fêr dibî. Aynen weke zemanê berê, weke Esad de. Yani tu çi mektebê fotrafê El Şara tuyê bibînî yan jî fotrafê çeteyekî din tuyê bibînî. Belkî fotrafê Baxdadî hebe, belkî Saddam hebe. Ji ber ku ew ji Saddam hez dikin. Baş e. Çi ye? Tenê ji te re dibêje tu bixwazî seçenek yani vebijêrk yani. Tu bixwazî bi Kurdî jî perwerdê dikarî bibînî. Yani tarixa lehengiya Ereban, dostaniya Tirk û Ereban tu yê bi Kurdî fêr bibî. Yani çifte tecavüz e baya. Aynen weke li Türkiye. Aniha tu çi? Mesela tu here TRT 6 gudarî bike. Di nava nûçiyekî de 10 cara dibêjin hêzên terorîst li jor û terorîst li jêr û terorîst haçû terorîst habû mesela. Mazlûm Ebdî terorîst û nizam çi terorîst veya çi ye? Veya çifte tecavüz e. We got erê? We gotibe erê Devlet Bahçeli gotina wî heye ez ji we re dixwînim ama sebir lazim e ji we re. Ji ber vê tiştek ku ji Kurdan re lazim e mutlak serxwebûn e. Tu tiştekî din ne derman e. Tu tiştekî din ne derman e nabe jî milletê Kurd jî ancak
piştî vê saetê êdî ji bo serxwebûnê ancak dikare rabe ser piya. Ez garantî bidim hevalê me yê rêve bir. Eger bi hestên netewî bi armanca serxwebûna mutlaq ya Kurdistanê eger bang li miletê Kurd were kirin yek însanekî Kurd li mala xwe namîne. Ew ê ne tenê bi xwe û bi jin û zarê xwe ve, ne tenê jin bi mêr û zarokên xwe ve, ew ê der û cîranê xwe jî, Ewropiyan jî, Çîniyan jî, ew ê her kesî bixin nava hereketê bînin wa meş û mîtîngan dünya nîşanê dünya alemê bidin. Hevan no. Dewlet Bahçeli di derbarê Qesedê û Sûriyê de çi dibêje? Ez vîya zû dixwînim, şîrove nakim. Ji ber ku dî Dewlet Bahçeli ez şîrova wî dihêlim ji we re însanek pir şeffaf e Dewlet Bahçeli, pir vekirî axifiye, pir vekirî tecavuzkarê Kurdan e anha Dewlet Bahçeli. Çünkü heddê xwe derbas kiriye. Tecavuz di erebî de tê çi manê? İnsanekî ji heddê xwe ji sînor derbas be, yani ji te derbas be. Mafê te bin pê bike. Violasyon dibêjin. Baş e? Serokê giştî yê MHP Dewlet Bahçeli li ser şer û pevçûnên dawî yên li Sûriyê daxuyaniyekî belav kiriye dibêje li Sûriyê Kurd tiştekî cuda ne, Qesedê tiştekî cuda ye. Siyaseta wana daîmî ye. Baş e? Li Bakurê Kurdistanê jî PKK cuda ye, milletê Kurd cuda ye. Qesedê nûnertiya Kurdên Sûriyê nake. Aynî tiş li Bakur jî ye. PKK nûnertiya milletê Kurd nake. Ê Bahçeli? Baş e. Serokê giştî yê MHP Dewlet Bahçeli ê ku anha pêvajoyê bi rêve dibe, ê ku vev 14 mehin milletê Kurd dixapîne Dewlet Bahçeli di derbarê pêşketinê li Sûriye Rojavayê Kurdistanê de daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Dewlet Bahçeli peyamên tund da Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Pesnê reveberiya nû ya Sûriye û Ehmed el Şara da. Bahçeli di daxuyaniya xwe de wiha dibêje. Li Sûriyê avakirina qadên kontrola fiîlî ya jaliyê Qesedê ve li herêmên Bakurê Rojhilatê Welêt bûye yek ji astengiyên herî sereke li pêşiya pêvajoya ji nû ve avakirin û îstiqrarê. Rêveberiya nû ya Sûriye ya dibin serokatiya Ehmed el Şara de bi dawîanîna vê avaniya perçebûyî ji nû ve avakirina otorîteya dewleta navendî weke pêşengiya sereke diyar kiriye. Yani êdî ev avaniya perçebûyî yani Sûriyeya perçebûyî êdî em bi dawî dikin ji nû ve otorîteya dewletê em tînin temamê Sûriyê. Ehmed el Şara pêşengiya vê yekê dike. Di vê çarçovê de li hevkirina ku dehê adara 2025 bi Qesedê re hatibû kirin ji bo bi dawîanîna hebûna çekdariya rêxistinê, ji bo entegrasyona wê ya di nava saziyên dewletê de wekî xaleke werçerxane ya girîng hatibû nirxandin. Di nava 10 mehên borî de serkêşiya Qesedê helwesteke ku bi eşkereyî li dijî ruh û hukmê peymanê nîşan da bi daxwazên xweserî, bi daxwazên federasyonê hewl da pêvajoyê dirêj bike. Yani daxwazên xweserî û federasyonê wekî sûç dibîne Dewlet Bahçeli. Ev nêzîkatî ji aliyê Reveberiya Şamê ve wekî gefekî eşkere ya li dijî yekparçeyî axa Sûriye hate dîtin. Dewlet Bahçeli diyar kir ku Türkiye piştgiriyê dide avahiya unîteriya Sûriye. Yek ji faktorên herî girîng ku helwesta hikûmeta navendî di vê pêvajoyê de xurt kir, piştgiriya eşkere û bi biryar ya dewleta Tirkiye ya ji bo avahiya unîteriya Sûriye bû. Dewlet Bahçeli awayekî eşkere carekî din beyan dike wan destek daye dewleta Sûriye di komkujiya li dijî Kurdan de. Di têkbirina Rojavayê Kurdistanê de. Her çi qas Mazlûm Ebdî bi anîna ziman ya daxwaza xweserî û federasyonê hewl dabe ji Rêveberiya Şamê tawîzan bi dest bixe jî Rêveberiya Şer ya Ehmed el Şara di mijara yeketiya siyasî û yekparçeyiya sînoran de bi biryar tevgeriya ye. Gotinên Tirkiye yên ku di her derfetê de dibêje lazim e Sûriye xwedî avaniyeke unîter be hêz daye Ehmed el Şara. û li hember berxwedana aliyê Qesedê cesaret daye hikûmeta navendî ya Sûriye. Bahçeli balkişan ser operasyonên eskerê yên vê dawiyê jî û dibêje pêkneanîna erkên li hevkirina dehê adarê ji aliyê Qesedê ve bû sedem ku hem ji Enqerê hem jî ji Şamê
bertekên ciddî bilind bibin. Tevgera askerî ya ku rojên dawiyê dest pê kirin, bi destpêkirina operasyonên li dijî Qesedê a ku hîn jî hêzê wê yê çekdarî li Helebê erê derbasî qonaxekê nû bû. Yani şerê Heteşê Sûriyê li Hemer Qesedê derbasî qonaxekê nû bûye. Dibe Heleb di demekî kin de ji hêzên Qesedê û paşmayiyên rejima Esad hat paqijkirin. Ez hema bînim ser mesela esasî. Ev êl û eşîrên ku îro li hember Kurdan rabûne hevan pir zor em çûye. Merû bi însanekî re bi ser eynî sufrê bi mehan bi salan xwarin û vexwarin bixwe, merûv ew qasa giringî bide wan, ew jî werin wisa xiyanetê bikin ve ya tiştekî pir zor e. Dewlet Bahçeli diyar kir ku eşîrên herêmê Şam tercih kirine. Serdestiya ku artêşa Sûriye li qadê li Hemer Qesedê nîşan da, ne tenê îradeya rêveberiya Şamî ya ji bo kontrolkirina tevahiya welêt raxiz berçavan, her wiha eşkere kir ku Qesedê ne bi qasî ku îdia dike bi hêze û bi bandor e. Li aliyê din di vê pêvajiyê de zelaltin hate femkirin ku gelek eşîrên Kurd û Ereb ên li herêma dibin kontrola Qesedê de ji hebûna Qesedê acizin, serweriya rêveberiya Şamê tercih dikin, di pêşveçûna muhtemel a di navbera artêşa Sûriye û Qesedê de di pevçûnekê mezin di şer de jî em tev dizanin ku ev eşîrên Ereb wê li keleka Şamê cih bigirin, dibêje Dewlet Bahçeli. Pêvajoya ku artêşa Sûriye di 17-18 kanûna paşin de yani ber bi Reqebe yani doh pêr ber bi Reqeyve diçû, gelek eşîran li pê hev daxuyanî dane ew li keleka rêveberiya navendiya Sûriye ne. Ey Dewlet Bahçeli, ya çi îşê te pê heye? Mesela çawa haya te jî heye, çawa haya te jî heye, ew qasa mühîm e ji bo te, îro û doh ew qas êl û eşîrên Ereb li hember Kurdan rabûn çawa haya te jî çêbû? Yani îş û karê te tune ye. Hakan Fidan, Dewlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan bi temamî anha ji bo têkbirina Rojavayê Kurdistanê li Sûriye dixebitin, li ser Sûriye dixebitin. Yani ez daxuyaniya Dewlet Bahçeli bidomînim, ez parantêza xwe vekim û hema bigirim. Hevan di şeran de tu ne mecbûrî bersiva êrişên çekdarî bi çek bersiv bidî. Dema ku li hember te çek hate bikaranîn û tu nikarî bersiv bidî, tu bi bersivên siyasî dikarî bikevî nava şer. Tu dikarî serxwebûna xwe îlan bikî, wana mat bikî. Di vê naberê de em dizanin madem me parantez vekiriye, hêzên Amerîkayê dibêjin em tevlî şer nabin, lê em destûr nadin dewleta Tirkiye bi balafiran êriş bike, lê Reşayê de êriş dikin bila bikin nexema me ye. Yani tiştekî di vê çarçovê de. Dewlet Bahçeli diyar kir ku îsrara Qesedê ya ji bo xweserî û federalîzmê bi rastiya sosyolojîk ya qadê re nakok e. Li piraniya qadên ku kontrol dike Qesedê, nüfusa Ereban serdest e. Eşîrên herêmê nêzîkatiya xwe ji rêveberiya Qesedê re dûr digirin. Ji ber ku wê wekî avaniyekê îdeolojîk dibînin. Ev rewş nîşan dide ku domandina statûkoya heyî bi zora çekanjaliyê Qesedê ve di demekî dirêj de nedomdar e, nemümkün e. Ev nêzîkatiya Enqerê destê rêveberiya Şamê xurtir dike. Ev helbesta ku hasasiyetên ewlehiyên Tirkiye dixe navendê, lêgerînên Qesedê yê ji bo sîwana parastinê jî her ku diçe dişke. Yani sîwana parastinê behsa hêzên navnetewî dike. Hêzên navnetewî yani êdî piştgirî nadin Qesedê, di wê manê de. Li gorî Bahçelî sê vebijêrk li pêşiya Qesedê hene, sê rê hene. Kîjanin? Vana evin qebûlkirina entegrasyona bi hikûmeta navendî re, tamam, yani tevlîbûna yek bi yek, xwe temamî belav bikin. Paşvegav avêtina ji îdiayên çekdarî û siyasî, hewldana domandina statûkoya hêy û girtina berçav ya zêdebûna zexta eskerî û siyasî. Dibêje eger tu rewşa îro ya Rojavayê Kurdistanê eger tu bidomînî, dibe tu zexta eskerî û siyasî li ser xwe bibînî. Hewldana qezençkirina demê bi pişta xwe spatina aktorên derve. Ya jî dibe tu ji bo demê qezenç bikî, pişta xwe bidî aktorên derve.
Divê YPG qesede hemû avaniyên dibin wê de bi lez bi temamî fesih bike baweyekî ku vegera wî tune be bi saziyên eleqedar ra yani divê teslimê Şamê bike. Biryarnameya ku Ehmed Elşara dô îmze kiribû Ehmed Devlet Bahçeli divê vana başin rindin yani destek dide. Merû vedî dibîne ku hevano dewleta Tirkiye ev amade kiriye ev seçmelî ders û falan bêvan dayevan. Hevano ez anha vê ji were dixurim. Fermandarê Amerîkî çi gotiye? Ez hema zû bi zû wê jî bi were bixunim. Dibêje weke fermandarên eskerî Serok Şara General Mazlum her du jî ziyana miroviya şerf hem dikin. Di demekê nêz de ez li bendê me ku daxuyaniyekê hevbeş û bihêz ji aliyê her du ema were pejerandina kontrola nû ya axê li Sûriyê ji nûva piştrast-kirina fermana Serok Şara ji bo rêzgirtin û parastina komên Kêmenetê wan. Yani dibê me xeber girtiye em li bendê ku tiştekî çê bibe navbera wan de lê ne weke berê ye. Em dibê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê aştî aktifkirina enerjiya li herêmê, herêmên petrolê falan bêvan em hemî dixwazin bikin fermî aktif bikin. Min ji were gotiye Amerîka nexema Amerîkayê herêmên petrolê di destê Kurdan de be yan destê Şamê de be. Hatta zêdetir dixwazin di destê Şamê de be ji bo bibe fermî. Niha divê Serok Şara wekî muxatabê sereke wekî ku ew heye divê bibe. Niha vana edî di mesela Sûriyê de Ehmed Elşara weke muxatab digirin ji xwe re veya girîng e merû bizanibe. Divê me pişta xanedaya Qesedê lê em tevlî şer jî nabin. Eşîrên Ereb jî divê dînamîkên hêza Şamê ne. Yani tiştekî wisa dibêje. Ev ye min tam fehm nekir ne mühîm e. Welhasilê kelam hevano entegrasyona eskeran, entegrasyona Qesedê ya nava Heteşê de tiştekî din ya balkêş dibêje hevano ez wî ji were bêjim. Mesela tekoşîna li hember Daişê divê were domandin. Divê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê danûstandinên aştiyê yên Tirkiye û PKK teşwîq bike. Mesela Amerîka dibêje divê em van danûstandinên di navbera Tirkiye PKK de em teşwîq bikin. Em PKK ji lîsteya terorê derbixin. Ji bo heman sedemê dibê çawa ku me li hember Heteşê aynî siyaset meşan dibê em PKK jî ji lîsteya terorê derbixin. Ev derfetekî din e ji bo Serok Diram ku aştî bihêze. Bi vî awayî dibê em dikarin di çarçoveya paradigmaya aştiyê ya Donald Trump de em bikaribin di nava milletan de aştiyê pêk bînin hevano. Ez anha nûçeyên deqeya dawî dinêrim. Hevano anha nûçeya deqeya dawî hatiye ez wî ji were pêşkeş bikim. Deqekî nûçeya lezgîn ji kerema xwe re beriya 5 deqeyan nûçeya lezgîn hatiye. Hema acîlen ez vê ji were pêşkeş bikim. Süper çêbû. Wezareta Parasiniya Sûrî agirbest ragihand hevano ev nûçeyekî baş e ez ama nûçe ji were bixunim. Çiqas rast de nizanim min ev di Rûdawê de hatiye parvekirin. Wezareta Parasiniya Sûriye ragihand ku li ser bengeha peymana di navbera Serokê Demkî ê Ehmed Elşara û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de agirbestekê berfireh û rawestandina tam ya tevgerên eskerî li hemû eniyê şer ket meriyetê. Li gorî daxuyaniya fermiya wezaretê ev biryar wekî gaveke destpêkê ya ji bo vekirina korîdorên ewle da ku welatî vegerincî warê xwe. Daxuyaniya her wiha amaje bi wê yekê kir armanca din a vê pêngavê vegera saziyên dewletê bi wan deveran e da ku dest bi pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo welatiyan bikin. Wezareta Parasiniya Sûriyê ferman daye eskerên artêşa Ereban ya Sûriyê ku di asta herî bilind a berpirsiyariyê de bin ji bo parastina welatiyan. Ji bo parastina mal û milkên giştî û taybet bi mebesta dabînkirina ewlehî û aramiya welêt. Peymana çarde xalî heye hevano. Ev biryar Wezareta Parastinê piştî gihîştina peymaneke dîrokî di navbera Ehmed Elşara û fermandarê giştî Qesedê Mazlum Abdî de hatiye dayîn. Peymanekî di navbera Ehmed Elşara û Mazlum Abdî de hatiye îmzêkirin. Di peymana ku em behs dikin ji çarde xalan pêk de biryar hatiye girtin Qesedê
ber be rojlatê Firatê ve vekişe parêzgehên Dêrezor Reqayê bi temamî radestê hikûmeta navendî bike, zêdetirî 150,000 kes koçber bûne. Ev aloziya askerî ku li Helebê dest pê kir, piştre ber be tebqa Dêrezorê ve belav bû, bû sedema koçberbûna zêdetirî 150,000 kesan. Li gorî peymana nû, hêzên Qesedê wê di nava Wezeretên Parastin û Navxweyiyên Sûriyê de werin yekkirin, hikûmet wê nasname bide wan Kurdên ku berê bê nasname bûn, bi ragihandina vê agirbestê re Sûriye ber bi qonaxeke nû ya siyasî ve gav davêje. Tom Barak li ser lehevkirina Qesedê daxuyaniyekî daye. Xalên peymana nû ya Qesedê û Şamê jî hate eşkerekirin. Ez wana ji were bixwînim anha hevan. Nûnerê taybetî Amerîkayê Sûriyê Tom Barak li ser peymana agirbestî ya di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de daxuyaniyekî daye. Barak ev pêngav wekî xalekî werçerxane binav kir, teqez kir ku Kurd perçeyekî bingehîn yê Sûriyê ne. Barak di daxuyaniya xwe de ragihand ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hewldanên erenî yê hikûmeta Sûriyê Qesedê yên ji bo gihîştina peymana agirbestê pîroz dike. Barak destnîşan kir ku yek rê li ber diyaloga nû û hevkariya ber bi Sûriyeyê yekgirtî ve vedike. Serê we bûxa tevê Sûriye we ye yekgirtî. Wekî din nûnerê Amerîka pesnê Ahmed El-Şara da, pesnê Mazlûm Abdî da, du serkirdeyên mezîn yê Sûriyê ku xwedî vîzyona hevpariya rêzgirtina welat û gelê xwe ji zordariyê ne, niha hatine cem hev siberojeke geştir ji bo hemû Sûriyeyan ava bikin. Ev peyman, ev agirbest xaleke girîng ya werçerxane temsîl dike ku tê de dijberên berê şîrîgatiyê li şûna dubendiyê hilbijartine. Ez hema vîya xilas kim daxuyaniyekê din heye hevano peyman xalên peymanê hatin eşkerekirin. Karê zehmet nû dest pê dike. Nûnerê Amerîkayê dibêje karê zehmet ê temamkirina hûrguliyên peymana yekbûnê ya berfireh nû dest pê dike. Amerîka di her qonaxê de bawekî xurt li pişta vê pêvajoyê ye. Em di heman demê de berjewendiyên xwe ên girîng ên ewlehiya netewî di têkbirina bermayiyên Daişê de diparêzin. Plana aştiya Rojhilata Navîn a wêrek a Serok Trump wê pêş keve. Ahmed El-Şara dibêje bingeha rêkeftina me a bi Qesedê re agirbest e, divê saziyên dewletê derbasî hemû parêzgehên Sûriyê bibin. Ji ber xirabiya hewayê me nekarî em bi birêz Mazlûm Abdî re bicivin, loma me bi telefonê em bi hev re axivîn. Ahmed El-Şara dibêje ha. Daxuyaniya Ahmed El-Şara bi vî şekliye saziyên dewletê wê tevahiya Sûriyê belav bibin. Bi Mazlûm Abdî re hevdîtineke krîtîka bi telefonê me çêkir. Ji ber şert û mercên xirab ên hewayê me nekarî em bi birêz Mazlûm Abdî re werin cem hev. Me bi rêya telefonê dibe me nîqaş kiriye. Ji bo eşîrên Ereb jî banga aramiyê kiriye. Divê aloziyên herêmê kêm bibin, pêvajoya dîplomatîk were parastin. Bangeke taybet li eşîrên Ereb kir. Ji bo ku rêkeftinên hatine kirin bi ser bikevin, bi encam bibin. Em bang li hemû êl û eşîrên Ereb dikin ku bi aqilane tev bigerin û dev ji şev berdin. Niha tiştê em tê dane, rojên em tê dane, rojên dîrokî ne. Ez vîya tînim ser ekranê em bi hev re dixwînin ji bo tiştekî çê nebe. Hikûmeta Sûriye û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li ser nexşareyekî 14 xalê li hev kirin, li gorî peymanê agirbestê tê ragihandin, agirbest tê ragihandin, Qesedê ve dikişe Rojhilatê Firatê, mafên çandî yên Kurdan tê naskirin. Peymana ku îmzaya Serokkomarê Sûriye Ahmed El-Şara û fermandarê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî li ser e, gelek guherînên leşkerî û îdarî li xwe digire. Li gorî xalên lihevkirinê parêzgehên Reqa Dêrezorê bi temamî radestê hikûmeta navendî têne kirin, endamên Qesedê tevlî artêşa Sûriyê dibin. Xalên rêkeftinê wiha ne, agirbest û vekişîn. Agirbesteke bilez û giştî li hemû enî û taxên temasê yên di navbera hêzên Sûriye, hêzên hikûmeta Sûriye û Qesedê de tê ragihandin. Ez nû dikim, agirbesteke bilez û giştî li hemû enî û xetên temasê yên di navbera hêzên hikûmeta Sûriye û Qesedê de tê ragihandin. Hevdem li gel vê hemû yekîneyên leşkerî yên Qesedê wekî gaveke destpêkê ji bo jinûva belavbûnê dikişin Rojhilatê Çemê Firatê. Radestkirina Reqa û Dêrezorê. Parêzgehên Dêrezor û Reqayê
جالی اداری و لشکری و باوی که تمام و لز رادس حکومت سوریه تنکره. ev یک رادسکرنا همو سازی و دزگاه سیویل لخوا دگره. هر وها و فرمان بلز بین درخستن دا کو کارمند نها دنا و وزارت پیوندیدار این دولت سوریه ده بینه بجی کرن. سه یک خستنا سازیان. همو سازیان سیویل این لپارزگاه حسه که دنا و سازی و پیکاتین اداری این دولت سوریه ده تین یک خستن. 4. کنترل چافکانیان. حکومت سوریه کنترل همو درین سینوری و بیرین پترول و گازین یه لحرم دیگه دوی هزین ریخستنکری پاراستنا پیویس مسوگر بکن جبو وگراندنا چافکانیان ج دولت سوریه ره لگل لبر چافگرتنا تایبتمندی هرمین کردی. تبلیبونا ارتشه همو اندام لشکری و اولهیه این قصده دناوا پیکاتین وزارت پاراستن و نفخوایی کمار عربی سوریه دتین یک کرن. ev یک بون ولی سر بنگه که تاکه کسی و پشتی تمام کرنا تدبیر پیوستین لیکولین اولهیه به. رتبین عسکری، مافین دارایی، بدوین لوجستیک ولی گوری وی بینه داین. یعنی ev یک بونا که آنها انباستکن تاکه کسی دبه لی اوجی ترنا که دبه تدبیر پیوستین لیکولین اولهیه وره کرن. ev کیه، چی کسه، چیه، چه تبایش کواتیه اگر سابقاوی تمام به باش به امتکارن بگرن نبا ارتشه. برمایین رژیما بره. فرمانداری قصده پابند دکه که برمایین رژیما بره نخنه و رفین خواه. و کار بکه جبو پیشکش کرنا لیستین ناوین افسرین جبرمایین رژیما بره ین که لحرم باکو رجلات سوریه نه. 7. پارێزگارê Hesekê fermaneke serokatî wê were derxistin ji bo destnîşankirina berbijêrekî ji bo wergirtina posta parêzgerê Hesekê yani waliyê Hesekê wekî garantiyekê ji bo beşdariya siyasî û nûnertiya xwecihî. Herema Bêçek li Kobaniyê. Dîmenên leşkerî yên giran ji bajarê Kobaniyê tên vekişandin. Hêzeke ewlehiyê ji xelkê bajêr tê avakirin. Hêzeke polîsê xwecihî ku ji aliyê îdarî ve girêdayî Wezîreta Navxweya Sûriyê be li wir dimîne. Dosyaya Daişê. Rêveberiya berpirsiyar ya dosyaya girtî û kampên rêxistina Daişê û hêzên ku bi ewlehiya van dezgehan hatine erkdarkirin di nava saziya hikûmeta Sûriyê de tên yekxistin bi vî awayî dewleta Sûriyê bi temamî berpirsiyariya yasayî û ewlehiyê hildigire ser milê xwe. Yani ev hemû zindan û kampên ku rêxistina Daişê di nav dane endamên Daişê wê teslîmê Sûriyê werin kirin. Postên bilind. Lîsteya berbijêrên ku ji aliyê fermandariya Qesedê ve ji bo postên bilind yên leşkerî û ewlehî û sivîl di nava pêkhatiya navendiya dewletê de hatine pêşkêşkirin tê pejirandin da ku hevbeşiya niştimanî were misogerkirin. Mafên çandî û mektûb. Pêşwazîkirina fermana serokatiyê ya hejmar 13 a sala 2026 tê kirin. Ewa ku dohme pêşkêşî wekir. Ev ferman naskirina mafên çandî û zimanî yê Kurdan û çareserkirina mijarên maf û sivîlan ên hilawîstî li xwe digire. Di nav de rewşa kesên ne tomar yani bêwelatîbûn ewa Kurdên berê ên bênasname. Gilînameyên mafên milkiyetê yên ku vedigerin 10 salên berê hene. Derxistina PKK hevanno. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pabend dibin ku hemû serkirde endamê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK yên ne Sûriyeyî derxin derveyî sînorê Komara Erebiya Sûriyê. Baweyekî ku serwerî û aramiyê heremê misoger bibe. Hevkariya bi Amerîkayê re. Dewleta Sûriyê pabend dibe ku li dijî terorê dijî Daişê wekî endameke çalak di hevpemaniya navnetewî de bi hevahengiya li gel dewletên yekbûyî yên Amerîkayê têkoşîna xwe bidomîne da ku ewlehî û aramiya heremê were misoger kirin. Vegera koçberan jî kar were kirin ji bo gihîştina lehevkirinan di derbarê vegera ewle û bi rûmet a xelkê heremê Efrîn, Şex Mesûd û werin malê xwe. Agirbest anha îlan bîye milletê me wê nekeve nava şerekî topyekûn. Seferberiya ku hatiye îlan kirin ancak ji bo serxwebûnê be dikare watedar be. Lê ji vê saetên şûm ve
pergala îro ya Rojava Kurdistanê nikare li ser piyan bimîne eger li gorî vê ve. Êdî ev biryar ji ku derê hatiye girtin, çawa hatiye girtin, milletê me çima ket vî halî, şervanên me Qesedê çawa ketin vî halî ez nizanim. Ez xatir ji we dixwazim dem bar silav rêz.